Bi destûra navê Xwedê û Tawusî Melek dema we xweş be gelî temaşevan û guhdarên hêja. Hûn bi xêr hatine bernama Danasîna Êzdiyetiyê ya ku em îro hinek ji kesayetî û ilimzanîna birêz Şêx Reşîd Nabo ya li ser naveroka qewlê Seremergê tê de bê şîrovekirin bûwe bidine nasîn. Ez dibêjim kekê xwe Şêx Reşîd Nebo tu jî ser çavan re hatî, ser sera û ser çavan re keremke silava xwe tu jî keremke. Belê birêz mamoste Kemal Tolan ez spasiya cenabê te dikim û pê re spasiya bernama te bernama te waya weha hêja û dewlemend ya bi navê Danistana Êzdatiyê dikim ya ku hûn bi rêya wê karin êzdiyatiya rast û resen bigihîne gelê me û bidine nasîn çi li dervayî welat û çi li hundirî welat. Ya diyê silav û rêz ji bo hemû temaşvana û guhdara guhdara çi li dervayî welat û çi li hundirî welat û ji çarpêl medya re. Belê. Saet xweş bira serçavan re hatî bi xêr silamet hatî. Belê hêjan û birêz Şêx Reşîd ez jî her car dibêjim her êzdiyek ku bixwaze hebûna ol û ziman, dîrok, erdnîgarî, kultur, çande, civak, çanda civak û netewa xwe baş nas bike û wan bi serbilindî bidomîne, divê berî her tiştî ew îman û parastina hebûna xwe ji ilm û qewlên ku Xwedê û milyaketan ji bo nasîna rastî û rastgirtina rêzgirtina êzdiyatiyê berdane ser erdê nas bikin û bidine naskirin. Spas ji Xwedê û Tawisî Melek re ku min dikarîbû gelek ji van mijaran li gorî êzdînasîn û zanîna xwe di berhemê xwe û di bernameyên danesîna êzdiyatiyê yên ku niha em di bernameyekê de ne di çarpel medyayê de pêşkêş kirine û min dane naskirin. Belê hêjayan ez û birêz Şêx Reşîd Mûsa Neboyê jî hewl bidin di vê bernameyê de naveroka hinek sed û hedên ku em êzdî dema em nesaxî, mirinê, şînê û li gorî naveroka qewlê seremêrgê pêk tînin bi we re bi wêrekî pêşkêş bikin û şîrove bikin. Em ê dilxweş bin ku hûn temaşevan û guhdarên me yê hêja jî rexne û peyamên xwe yê li ser vê mijarê bi şêweyekî dilsoziya êzdiyatiyê bi me re parve bikin. Em ê silav û peyamê we ser çava û di dawiya bernameyê de bixwînin bigirin. Belê birêz Şêx Reşîd Mûsa Nebo, kerem ke tu niha bixwazî tu niha bi xwe hinek ji kesayetî, xebat û xwedanê malbata xwe bi temaşevan û guhdarên çarpel medyayê bidî nasîn. Kerem ke bira. Xwediyê keremê ji te razî be ser seran û her di çavan. Belê navê min Reşîd Nebo ye. Reşîd kurê Mûsa ye, kurê Berkêt e, kurê Mûsa ye, Mûsa kurê Nebo e, Nebo kurê Elî ye, Elî kurê Berkêt e, Berkat kurê Mîrza ye, Mîrza kurê Berkêt e. Ez li sala ez li 30 12 sala 1966 a li gundê Basûfanê ji dayik bûme û hatime dinyayê li gorî nasnama min. Gundê Basûfanê dikeve navça Çiyayê Lêlûn, Şêrewa, girêdayî qeza bajarê Efrîn e, welatê Sûriyê. Binemala Nebo, şêxê şêxmendan e, ocaq ocaqê tawû û bawiya bûn û mêtina jehra mara li ser demê bapîrê min Li ser demê bapîrê min Berekatê Mûsê Nebo û pismamê wî wekî Ehmedê Eliyê Nebo û wekî Menanê Eliyê Nebo gava marekî bi kesekî ve dida û diînane ber ocaqê dînane ber ocaqê ba wan. Erê ber ocaqê ba wan ji bo jehra marî bimjin û pê re lepxak çêdikirin datanîne ser cihê mar pê girtê ji bo nezengire û ew nexweşe çêbibe. Ya kesekî bawî dibû ba canê wî digeriya qesta ber ber ocaqê Şêx Mend dikirin û dihatine cem wana ji bona mizdanê ya ji bona dua û dirûziya li wan bikin, di mala wan de radizan, nanê wan dixwin heta bi demakî canê wan rehet dibû dîsa xatirê xwe dixwastin û pişta xwe didane wan û diçûn. Ya dinê mala Şêx Nebo li gundê Basûfanê, gundê Basûfanê navça Şêrewa me got wek paytexta Şêrewa bû û ew gundê derdora ew gundê derdora Basûfanê 12 gund ewa hemû mirîdê wa Şêx Menda bûn diçûn û dihatin wan quba Şêx Nebî wan ava kir ji Şêx Nebî re û gund dê dihatin dicivîn mexab û sed mexabên hêdî hêdî gi silman bûn û ji wa 12 gunda ez bawer dikim tek tûk malê Êzdiya di nava wan de mabin û aniha gundê ge mayê Êzdî di navça Çiyayê Şêrewa de gundê Basûfanê ye. Belê. Saet xweş birêm. Xwedê û danê te Şêx Men ji te razî bin û rama Xwedê li hemû miriyên me teva bin. Şêxê Rêzdar weke tu jî dizanî û em tev jî dizanin gelek ji xwendevan û temaşevan û guhdarên me jî dizanin îmana me êzdiyan bi ilmê Xwedê qewlê Şêxadî û deftera Melih Fexredîn temam e. Em hêvî dikin ku em ê ji îro em ê ji îro di van pirs û bersivên xwe de weke ku di sebeqeyeke qewlê şûrê rastiyê de dibêje rima rastiyê bigire pêş xwe ve bavêj. Pişt xwe ve nenêr. Em wisa êzdiyatiya rast bide naskirin û şîrovekirin. Şêxên tu dikarî bi xêra xwedanê xwe pêşîn çend sebeqan ji ji qewlê seremêrgê yê gava ku însanek dikeve nav livînê û dike emrê Xwedê bike bibêjî û dû re jî hinekî ji navaroka wan sebeqan ji me re şîrove bikî bira. Belê bi xêra navê Xwedê em dikanin xizmet bikin û em jî dixwazin di vê xizmetê de werne dîtin ji ber hezkirina me ji êzdiyatiya me de û tiştê ge me ji êzdîtiya xwe fehm kirê em jî olek in, oleka serbixwe ne, di nava va ola de û oleka herra kevn in, li gel dîrokê gelekî şerê vê vê olê bîye û hatiye qirkirine ji ber dîn û îman û ziman were wendakirin, me jî li xwe girt û me ji bav û kalê xwe tiştek hilanî û me çi ji kitêba û ji mamista, çi ji qewala û çi ji pîra û çi ji şêxa kesê derbaze gundê Basûfanê bûnê, Tiştê me ji wan pirsînê, me kanî binivîsanda û me got em kanibin xizmetekê ji miletê xwe re bikin ji bo êzdîtiya xwe biparêzin û ew êzdiya xwe rast û resen jî em bi rê ve bibin û em ji xelkê re jî şirove bikin ev êzdiyetiya me ye. Belê em vegerine ser naveroka qewla seremergê, em vegerin li ser mijara mijara me û danasîna êzdatiyê jî. Nexwasme alê peydabûna însana û kerasguhêrînê û heq û hesab û axret û nasîna wê di felsefa ola êzdî de. Belê mamostê hêja me gotiye me îman her û daîm ji qewl e û îmana me mêrê êzdî, îmana me ji qewl e îmana me mêrê êzdî. Bi ilmê Xwedê û deftera Melek Fexredîn û qewlê Şîxadî ya temam e. Ji wê tê fêmkirin tiştê gel qewlê me de hatê dibê em pê baweriyê bikin piştî me ev ya got û baweriya me ji vî qewlî ye û wekê qewlê me rê û rism danê pêşiya me, wekê hed û sed danê pêşiya me, wekê ferz û erkan û ehkam danê pêşiya me em li gor wê dimeşin û em ji qewlê xwe dibêjin. Qewl kerem dike û dibêje Qewl kerem dike û dibêje ji êzdîtiya me 99 erkanê di mukerrem in. Ji 99 erkana sêya bo xwe bielmin da roja babek li dîwana mîr win pê bikenin. Ew sê erkan çi ne? Erkana ewil rastî ye. Erkana dudiyê heya ye. Erkana sê nasîne, nasînî ji erkana sê ya herî pîroz e. Loma gotiye, erkana sê nasîne, hincî di dila de hebe bawerî û êqîn e, ew sirra heqiyê ye, padşeh xweş wê dibîne. Dîsa di qewl, dîsa sebeqe ji qewlê Şêx û Aqûb kerem dike û dibêje, Aqûbo çendî roj e û çendî şev e, ez fikirîm di ber xwe ve, min masiyek li behrê dî durrek li deve. Wê behrê û wî masî û wê durrê ez dikêşam bere xwe ve. Aqûb bersêvê de û Şêx dizîvire dibêje, Aqûb bêje, Hey Şêxê min î surrê, hege ji ber wê behrê nebe ew masî û ewê durrê dê çawa min û te me wî dîtbûna li ser berrê. Dêmek di vir de behr zêt e û masî fitîl e û durr çira ye. Hege ronahî di tariyê de nebe însanî kor e û ber xwe nabîne. Wekî ilm û merîfet ronahiye hiş û ronahiya hiş û êqil e. Bê ilm û merîfetê wekî însan yî kor e di tariyê de ye. Dîsa qewl, dîsa sedeqe ji qewl kerem dike û dibêje, Ew koranê ji nedera, hege dar e û hege ber e, ji nedîtinê dane ser e. Yê ji nedîtinê têz in, yê di bê merîfet in, bê rêz in. Roja axretê çirayê merîfetê li ber wan vediguhêzin. Merîfet û nasîn in, çirê dûrîn in, rêbera pê dibînin. Em vegerine qewlê Seremergê sebeqe sebeqe kerem dike û dibêje, Li ser qedema dibezim, li sirra mîrê xwe bilezim, pisporê bavê xwe ezim. Weta wê ew e demê zarok bi ser pêya dikeve ya fere fêrî ilm û merîfeta êzdîtiyê bibe û hed û sedê êzatiyê baş binase. Dîsa qewl kerem dike û dibêje, Çi lawekî sermest e, li surra mîrê xwe vediweste, babê maliyek jê re dixwaste. Îcar piştî mest û mezin dibe, piştî mest û mezin bû, bi ilm û merîfeta êzatiyê hişyar bû û hişmend bû, piştî Piştî wê dibê dema wî û zewacê dibe. Çimkî însanê ge wexta ge mezin bû, piştî ge mest bû, piştî 18 salî, piştî 18 salî bû, dibê wexta wî û zewacê dibe. Di êzdiyatiya me de wî rengî hatiye xuya ye, li gor qewl me re jê fehm dike. Ew însanê ge wexta bizewce, dibê însanekî bi ilm û êzdatiyê hişmend be, kanibe malê îdare bike, kanibe malê bi rê ve bibe, kanibe wek dibêje erkê xwe binase û ilmê êzdatiya xwe binase, li gor seresiya ilmê êzdatiyê kane mala xwe bi rê ve bibe, hew însanekî êzdiyekî î li ser rê û rismê êzdatiyê ye. Belê. Saet xweş çeqê min me dixwest tu kerem bikî careke din lê bi zivirî ka wextê însanek van rê û rismê xwe nas dike û tê dema wî tije dibe dike ku dikeve nav livîn livînê livînê de wê wextê însan dikeve tengasiyê dibê li gorî wînakê oldarê me kîjan qebê qewlî sebeqa li ser bibêjin wekî te kerem kirî. Ku wînakê bi rê bikin. Tiştekî wisa dikaribî ji me re kerem bikî baş e. Belê carekî din qewlê me kerem kiriye, gotiye bendekî te me yê zibûn te ez dam ji erdekî nebûm xêr û şer li bin destê te bûn. Di bîr û baweriya êzdiyê tê de xêr û şer li bin destê Xwedê ne, ji dergehê Xwedê xêr û şer ji dergehê Xwedê tên. Îcar ev mijare gelekî em ê li ser nesekin mesela xêr û şerê mijareka din e te wek te xuya kirê te kerem kirê em ê vegerin wexta însan mezin dibe piştî îsan mezin bû û kal bû û riyê wî spî bûn û emrê xwe Emrê xwe xar, îcar wek dibêje bere nexweşiyê vedere, ev jî sineta vê dinyayê ye, aga Xwedê dayê însên vî rengî çêkiriye, îcar ew qewl kerem kiriye û çi gotiye? Qewlê me kerem kiriye û çi gotiye? Gotiye rojekê nehiş bûm, bendê melekê erş bûm, ketine nav nivînê û nexweş bûm. Nexaş bûm û ketine nav nivînê, hatine ser min lêzim dixwînê, bi zêr û mal nayê me kirînê. Îcar wek qewl xuya dike û kerem dike û eşkere dike, wexta însan mezin bû û îcar berekalbûnê ve çû emrê xwe xwar, di vê derê de wexta nexweş bû ma însan wek dibêje wek bav û kalê me digotinê kesî peya çûyê gorê tune ye. Yanê nexweşiyeke, dereke, tiştekî wilo heya ge emrê Xwedê bike û ji vê dinyayê bar bike û xatirê xwe bixweze û ji vê dinyayê bar bike. Di vir de însan wexta ge ew bû li vêrê Kerem dike qewl dibêje, carekî din em bizîvirine qewl. Dibê di wir de wexta emrê Xwedê dike, qewl çi gotiye? Qewl gotiye ya ma ji wê bû, rih ji dest û piya cihê bû, rih çavnêriyê surrê bû. Belê. Îcar bela te dinê. Îcar di vir de belê şêrîn, tiştêke di vir de xuya dike qewl û me ra jê fehm dike wek xuya ye Rihî nûrî ye û rih ji qendîlê hatiye, î nûrî ye. Wexta însan emrê Xwedê dike, ew rih wê demakê bi wî bi wî canî re dimîne, heya heq û hesabê xwe distîne, ana di pê re em ê werine ser qewl û şirove bikin. Di pê wê de ew. Destûr ji xwe em ê pirsa min jî ser wê bû yanî gava bedenek gor dibe û şûnde rih çend roja di nav laşê di gorê de dimîne û dû re çawa ji nav laş cihê dibe diçe qendîlê. Belê kerem dike qewl kerem dike û dibêje wek me ji te re gotê em ê werine ser wênê di qewl de diyar dike me gotiye me îman ji qewle tiştêke di qewl de hatê em ê wê bêjin. Belê. Tedî di vir de xuya dike piştî ge însan emrê Xwedê kir, însan emrê Xwedê kir, tedî wek wê rê û rismê ê mirinê dest pê dikin, hewa şiştine û kefene û darebeste û di pê wê re jî dibin derine goristanê û paşê di pê re jî we însane bin ax dikin û vedişêrin. Divê bir me alê goristanê li ser axa tirbê danîm, hind wê digrîn bo vî ciwanî axir ji rûyê dinê dibû fanî. Axir ji rûyê dinê çû û nema. Dema dikolin tirbe, ji şerqe heta bi xerbe, kes namîne ku venexe ji ev şer be. Tirba min temam kir, serê min di nav kir, min li mala qedîm silav kir. Di vê derê de dibêje, Belê, tirba min temam kir, serê min di nav kir, min li mala qedîm silav kir. Gotiye, Silavê min li mala qedîm, bir me nav xelkekî zorî zavî hezîm, min got, Îlahiyo tu melekê kerîm, îlahiyo tu melekê li erş e, Li ser sîngê min radixin ferşe her ferşeka weke xerçe. Heriyê datînin li derze, axê tînine ser min bi leze, di kêldanan gotin ev ferz e. Îcar di êzdîtiya me de ew di kêlê gedanînê gotinê ferz e, tirb devê dema dikolin tirbe şerqe heta bi xerbe, tirba mirî il ba me il gor destûrê êzdatiyê, çinkî xudanê rojê, Roj mefera me ye, Xudanê rojê mefera êzdatiyê ye, Şê Şems mefer e. Li gor vênê roj ji şerq ve hiltê û ji xerb ve dere ava. Îcar gerek e tirba xerb û şerq be, destûrê êzdiyê wer gotiye û di kêl werne danan, kêlek li alê xerbî yek li alê şerqî. Ya fere û ferz e êzdiyekî emrê Xwedê bike, dibê tirba wî gora wî ya xerb û şerq be. Bi vî rengî ye. Bela te li dinê. Kerem ke tê tiştekî bêjê ez Me dixwest tu di vir de jî kerem kî dîsa ji me re bêjî ew bedena ku kete binê erdê di wir de tê parastin rihî hê di bedenê de ye. Li gor zanîna te yanî çend roja ew rih di bedenê de di gorê de dimîne û dû re diçe pira selatê em bêjin diçe qendîlê. Belê kerem dike qewl kerem dike û dibêje, dibê kirme xaniyê bê derî du hatine ser min wê dixûnin wekî teterî min îna bo heft dûlabê aşa li serî. Di vir de tiştê em ji qewl fehm dikin wexta ge dikeve gorê rih vê re ye hên rih neçûye negihîştiye qendîlê ye. Li gor qewl dibêje ti kerem dikê. Belê, li gor qewl dibêje, Dibê kirme xaniyê bê derî, du hatine ser min wê dixûnin wekî teterî, min îna bo heft dûlabê aşa li serî. Du hatine ser min wê dikin qîr û qal e, êkî ker e, êkî lal e, wê ji min dipirsin hal û hewal e. Îro pirs û bersêv dibe, li vê dinyayê benî Adem wexta Xwedê tu xuliq kirê û ew sirre kire bedina te, çinkî qewl kerem kiriye û gotiye, gotiye rojekê ez nebûm sirreka xewle bûm mexlûqê Xaliqê xwe bûm. Ew sirra min dikujî, dest û pê û qalib û seri nijî, miskîno benî Ademo hilo bijî. Gotiye ji bana ji qendîlê nazil bû ew sirre, nesîbekî efren bû bi min re, benî Ademo ruh hate te hilo bijî. Nesîbekî efren bû bi min re, em dirazî ne hege hindik e û hege pir e. Belê. Di vir de tiştê tê fehmkirin ji kerema te, rih wexta ji qendîlê dageriyê însan bûyê û hatê dinê û rih ketê bedena wînî de îcar wexta emrê Xwedê kirê û ketê gorê. Di pê re rih ke derbas be here Qendîlê. Îcar wexta rih ke derbas be here Qendîlê dibê ew însane wexta kete gorê çûye ber destê Rebbê Alemê, mehkema Rebbê Alemê heq û hesab ji vî însanî têne xwestin. Ka însano were vê derê çê û xerabiyê te çi bûn? Te çi çê kir, te çi xerabî kir? Di va çê û xerabiya de dibê heq û hesabî ji vî însanî bête standin, wexta ev însane çê xwe ji xerabiyê wî pir dibin, însanekî ehlil xêr be, însanekî rê û ra xwe êzdetiyê bi rê ve biye, însanekî rojiyê xwe girtine, însanekî hed û sedê xwe nas kiriye, bê şik ew însane însanekî bihiştî ye, îcar di vir de li dawiya dawiyê li pê wê re em ê xuya bikin bi çi rengî wexta ger rih li dawiyê dere digê Meqseda xwe digê Surrê û digê Qendîlê. Belê. Xizmet qebûl birêm sehet xweş. Me basa di vir de jî te wekî te kerem kirî li vê dekê li Qendîlê têye pêşwazî kirin û li wê dekê li Qendîlê kiras guherîn pêk tê. Yanî me êzdiyatiyê de mijara kiras guherînê gelek girîng e. Ev kiras ev kiras guherîna pêk tê wekî te jî kerem kirî û ilim jî dizane Tê gotin em jî ji ilimdarê camêrê wek ewe dibîzin, dibê ew riha ji qalibe ji wî ji wê bedena xwe dertê dikeve wextê ku ji Qendîlê tê ew kir pêşwazîkirin pê de diçe dikeve ber giyanberekî dinê. Yanî ew wekî te çawa kerem kirî ew ew rih di Qendîlê de tê pêşwazîkirin eger bê xêr û gunê wî xêr û şerê wî jê têne xwestin wek ew din dû re ew riha Baş be diçe ber rihekî baş. Dibe eger ew riha dûrî xwe ne baş be diçe ber rihekî ne baş. Lê pirsa min ji wî ji birê min û ji ilimdarê êzdiyatiyê ev e, ez dîsa dibêjim eger me bawerî bi giyanberî heye, bi giyanberîbûnê heye, ê vêca tu tu pêwîstiya me li gorî zanîna xwe dibêjim bila ê kesê min guhdarî dike jî nêrîna min e ez nabêjim êzdiyatî ye ez dibêjim wê wextê li gorî ilimzanîna min ev mijara wateya bihişt û dojê êzdiyatiyê de namîne yanî an gotinek te çi heye li ser bidê. Belê mamostê hêja te dî me di destpêka gotina xwe de me got me mêrê êzdî her û daîm ilm, îman ji qewl e, îmana me mêrê êzdî bi ilmê Xwedê û bi deftera Melek Fexredîn û bi qewlê Şîxadî ya temam e. Wexta me ev peyve got, me di peyva xwe de di pêr re jî me got, weta wê ye, mena xwe mêrê êzdî dibê li gor hed û sedê xwe, Ew hed û sede ji roa afirîndina dinyayê heta roa qiyametê ha, ne hed û sed tiştekî tek bi tenê ye. Tu kerem dikê yanê te dî gotin têne bîra me ra, me ra divê wa gotina xuya bike yanê ji temaşvanê hêja re û ji guhdara re xuya bike. Hed û sed ne tiştekî tek bi tenê ye. Hed û sed ji roa afirîndina dinyayê heta roa qiyametê hed û sed. Di hundir vî hed û sedî de her tiştekê de heye. Tê de ferz in jî, tê de tê de ehkam in jî, tê de erkan in jî û tê de tê de îd in û tê de roj in û tê de her tiştekê di hundir vî kultur yanê êzdatî hemû felsefa dînê êzdî hed û sed e, hed û sed ji roa evrîndina dinyayê de heya bi roa qiyametê ge ev dinya wenda dibe. Wek dîn gotê. Îcar em ê bizîvirine ser pirsa te ti kerem dikê tiştê ge di qewl de hatê em ê diyar bikin û gor qewl dibêje qewl çi dibêje em vegerine qewl te dî ev pirse pirseka mezin e na biçûk e rêzdarê hêja Yanî peyvekê û didiya û sêya jî temam nabe, dibê însanê ilimdar li ser ilmê êzdî temam ew ilme zanîbe heta me ra bê ilimdar yanê kesê wek me em şêx in em ilim bêj in em ilim ji devê hosta û şêx û pîra û kesê li pêş me de wek me gotê ya xasa fesle resle ya me li pê fesle Neqla li pê neqle. Em ilim neqil dikin. Îcar em nikanin bên em ilimdar in. Em kanin bên em ilim bêj in. Wexta em ilim bêjin, em dibên me îman ji qewl e, îcar em ê vegerine min temam bikim ji te re qewl wek te kerem kirê û gotê mesela cinetê û cehenmê me got însan wexta emrê Xwedê dike û me xuya kir rih rih tiştekî pîroz e î nûranî ye dizîvir re qendîlê lê tiştê ge xuya dike di qewl de ew însane tê de di qonaxa re radibire. Yanî qonaxê wî hene tê re radibire heta ke ew rihe here bigê meqseda xwe, bigê qendîlê. Di wa qonaxa de berî ge însan di mehkema Rebbe'l-Alemîn re radibire. Ew mehkema heq û hisab re radibire, dibê heq û hisar bi wê rehê re bibe li ser rûyê erdê ji rûa çêbûnê û heta rûa emrê Xwedê kirê ka te çi kir. Te dî, tu kerem dikê wexta ge însan jê re wexta ge gereke însana. Heya û hecab jî însên re hebe. Çimkî însan wexta ge heya û hecab jê re tine be, ereb bên radi'en nefsî. Wexta ge radi'en nefsî tine be, wexta tirs tine be, heya û hecabê însên tine be, însanê xwe bajo ser her tiştekî, wexta însên xwe hajote ser her tiştekî, îca di vê derê de civak ava nabe, êzdetî ava nabe, tu kerem dikê careka din rezê te, pezê te, erza te, mala te, tiştê te nedê parastin. Wexta ge were parastin eva bi riya tirsa xofa Rebbilalemîn wexta têkeve riya însana û nasîna êzdîtiyê însan li ser guna vedigere, wexta însan li ser guna zîvirî hew weta wênê ye, gund ava dibin, bajar ava dibin, civak li gel hev de ava dibe, hezkirin çêdibe, însan dan û îstandin nava însên de heye, heq û hiqûq heye. Îcar wexta însan Heya û hecab di însê de nemîne, însan xwe bajo zinekariya, însan xwe bajo diziyê, însan xwe bajo derewa, însan xwe bajo tişta, îcar civak wê xerab be, însanê ji ber hev di pişqe herekê derekê vehere. Îcar di vir de ti wate ji civakê re namîne, ti wate ji êzatiyê re namîne. Îcar ev tiştê ge qewl gotê, qewl ji xaşa re tê gotin, heyrane çavê te, ew kesê ge mirê artiq eleqeta wî teva Xwedêyê wî ye. Qewl ji xaşa re tê gotin, îcar qewl tiştê ger rêz kirê careke din em ê bizîvirin, em kerem kin, ço însan di qonaxa mehkema Xwedê re radibire, dibê du hatine ser min wê dikin qîr û qal e, êkî ker e, êkî lal e. Wê ji min dipirsin hal û hewal e. Ew ne di ker in ne di lal in. Ew xudan pirs û sewal in, ew qasidê melekê cebar in. Du însanê ger tên hesaba vê re dikin ew qasidê Rebbilalemîn, qasidê melekê cebar in. Tirsa min ji yê ker e, dem bûsê wî heft pere, rojê sê cara tête diyarî min re. Tirsa min ji yê lal e, heftê batman dembûs heye li bal e, li ser rihê min dibûye hewal e. Gol min dihêlîtin dembûsî, cê diçûn birq û birûsî, ji tirsa re dil û navê min pêk vedinûsî. Te dî li vêrê tirs çêbû carekî din ez bizîvirime ser vênê tekez bikim li Eger ser vê. destûra te be birê min destûr ez destûr dixwazim ez teşekkür bibirim. Yanî me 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 qal kir di Di pirsa me ya pênca de me qal kiribû, me digot yanî wexta rih li Qendîlê tê pêşwazîkirin, şûn de ew rihat dikare pêşwazîkirin pê ve kirasguherînek çêdibe. Ew kirasguherîn pêk tê ango rih tê rih tê dikeve qasideke cesedekî din, qalibekî din û di vir de jî pirsa min ew bû, min lewma pirsa me ya pênca bû, me got yanî di vir de gelo wextê giyanberî di êzdiyatiyê de hebe, rih namire, em êzdî dibêjin rih namire, rih di rast e wekî te kerem kirî û qewl jî kerem dike, dibêje tê li wê derkê li Qendîlê xêr û şerê wî jê têne xwastin, têne weznandin û dû re ew riha vedigere tê dikeve qalibekî din ê. Ê pirsa min jî ne ku vêga ji te tenê ye, min got bila elimdarê me qewlzanê me yanî wekî te kerem kirî belkî min barê te giran jî kiribe lêborînê dixwazim. Ez dixwazim elimdar û qewlbêjê me yî ku vî tiştî anîne ser ziman bila ji me re eşkere bikin ege giyanberî Giyanberî di êzdiyatiyê de heye yanî kiran kiras guhastin di êzdiyatiyê de heye wê wextê wata bihişt û dojê ji bo me êzdiya çi ye ez zelalkirinekê ji wê dixwazim. Vêca ez ê derbas bim birê min şêxê bi destûra te em tê ser pirsa şeşan ka wata ku em êzî dibêjin hinek dikarin bi xêra keda kesekî ji dojê bê rizgarkirin an zî kesek ji ber gunê kesekî bê cezakirin çi ye? Wê wextê ev pirsa me heye. Kerem ke bira. Belê birayê ezîz bi derê pirsa te tê ser ferzê heqîqetê. Şêx û pîr hosta û merhebî û yar û birayê axretê, îcar her êzdiyekî dibê dibê yar û birayê axretiyê xwe hebe, hew axretiyê wî însanî her însanekî ev di êziyetiyê wer gotiye te dî ez ê vê berî ez derbaze vê dibim ez ê tiştekî din ji ji mamosteyê xwe re bêjim te dî qewlê me kerem kiriye gotiye demek bi demê re û demek bi Xwedê re herdem Demek bi demê re û demek bi wextê re herdem bi Xwedê re. Îcar ji qewlê miskîn û jaro jî kerem kiriye û gotiye, gotiye ev dinya dewran e wekî siya daran e herro ya rahinan e ka Silêmanê hukum dikir û ka Belê ez bawer im teknîka me wekî tê xwanêkirin birayê Reşîd ji ekranê hate der. Li. Gorî ez dibînim teknîka me çi bêje insan barkim re Reşîd hat çimidî ji ekranê derket. Car nehatî bira kerem ke tu derket. Belê biborîne. Biborîne em li ser me sebeqe tanî berî em derbaze tiştêke tu kerem dikir û te pirsa te em ê me got em ê pê berîga çend sebeqê qewil bêjin em ê bizîvirine ser pirsa te ser birayê axretê manî te got wexta ge te te sê cara dubare kir ez min jî ji te re got me îmanê ji qewl e min got wek tiştêke din dir qewl de tê û ew bikin te got pirsa min jî ji hemû kesa ye ne ji min tenê re ye lê min gotibû a min îman ji qewl e ez bizîvirime ser sebeqa xwe min got sebeqe kerem dike û dibêje. Ji qewlê miskîn belê. Ji qewlê miskîno jaro dibêje ev dinya dewran e wekî siya daran e hero yara hinan e. Ka Silêmanê hukm dikir û ka Belqîsa bi nav û dikir tijî saxê wan jî ev dinya ji xwe re terk kir. Mena xwe tê wê watê mera xwe jê fehm dike me got her însanekî êzdî gereke şêx û pîr û hosta û merê bixabin gor hed û sedê êzdatiyê lê hîro êzdî pijiqîn û bi alemê ketin û pir deraketin Ew însana belkî gelek tişt li pêş wan a êzdiya jî wenda bû. Van pêşiya xwe dibînin gelek kes li bi derê hene, di nava Almanya û dera de hene em hazir dibin belkî rê û rismê mirinê jî camê ra nizanibin erê karê dinê û kispê dinê dikin saeta wan a xweş mala wan ava me ra pê serbilind û razî ye êzdîtiya xwe diparêzin lê hema carekê dî jî me ra dibîne gelek şaşbûn dikevine va rê û risma jî çinkî nizanin ne di nava gundê xwe de ne ne di nava civaka xwe de ne dûr in ji şêx û pîr û mirîdê xwe û qewilbêj û zanayê xwe ji ber wênê jî em dibêjin tu kerem dikê yanê em ê vegerine ser birayê axretê di vir de dibêje kerem dike û dibêje ser giyan wexta ge giyan piştî ge di mehkemê re derbas dibe û piştî wênê derbas dibe dere digê qendîlê digê meqseda xwe qewl kerem dike û dibêje dibê du hatine ser min direşin wekî feqîr bisk dinermin wekî herîr vê re hebûn nîşana mîr. Vê re hebûn nîşana mîr. Nîşana mîr, nîşana Xwedê Teala ye. Hew dihatin û diqedimîn, bi çêrekê dikelimîn, bi ilmekî dielimîn, ew bû ilmê ji qatê. Zibêniya ez birime ser pira seratê, ew ciyê Xwedê û Tawisî Melek lê dike şifatê. Gotiye ew şifat ya we ye, pira seratê ariyek bihişte Yek tarî û doje ye, hawaka yar û birayê axretê, ser gunekarê bira heye. Ew pira seratê bi nîşan e, ew pira seratê bi nîşan e, aliyek bihişte yek doje û dixan e, hawaka yar û birayê axretê, ser gunekarê bira ne. Îca di vê derê de te kerem kir û te pirsî, di piştî va qonaxa re li cem Rebbil Mehkema Rebbil Alemîn însan pê re rabirî heq û hisabê xwe hestan, Em ê werine ser ew peyva te ge te kerem dikirê te gotê ew rih ji nû pê ve rihekî xêrî be wê here pêgê qendîlê û dere digê meqseda xwe dîsa li eslê xwe vedigere ew rih li eslê xwe vedigere rih namire lê ew laşe di nisîbê axê ye dimîne û careka din jî wek qewilbêja jî gotiye û destê hosta û şêx û pîra jî camê re me bîstiye gelek hatine me guhdar kirine dibêjin rih wexta ge rihekî Yanê wek dibêje gunekar be, wê gunebar be, ew rihe wê here wê vê dinyayê derbas be dikeve yanê layşakî û bêtir bêtir wek dibêje wiştê cefê û bibîne heta we rihe paqij be û carekî din bizîvire qendîlê û vegere meqseda xwe. Û em dikê min xwedî temam e. Kerem bike. Saet xweş, xizmet qebûl birên belê bersivan bû. Saeta te xweş, malê ava. De baş e birê min ka em li ba rejiya xwe binêrin bê hinek silav û kilavên temaşevan û gudarê me jî hatibin em li wan dorê bidine wanê ka belkî ew jî çend pirsê wan hebin, daxwazê wan hebin, eger pêşniyarê wan hebin bila kerem kin. Mîrza Akar dibêje qewet be ji we re û serkeftin ji bo me te we keko serçavan. Serçavan. Şeylar Bakir mamoste ez wê nizanim şêxê min Ya Şêxadî Tawsî Melek. Bangîna me û hazira were û we were û hemû miletê me Êzdî şerq û Şamê. Amîn Rebî. Şiyalar Bakir. Belê ez ê vê bêjim kerema te dibê silavê min û hemû kesê gundê Qîbarê ew paytexta Êzdiya li Şêx Reşîd Nebore xilmet qebûl Xwedê û Şêxmend te biparêze. Serçava ser sera belê. Wekî dinê Şeylar Şîxadiyê Siltîne Siltîne Melik Şîxisîn Meseb û dîne şede û îmana min bi wan hêvî ne. Amîn. Serçava bira. Spas. Belê bawerim tiştê ku peyamê hevala guhdara temaşevana ji me re şandî jî ev bûn. Em dikarin nizam pirsek mabû an na bawerim tiştê ku me dît ev bûn. Em werin ser gotina xwe eger gotineke te dawî tune be şêxê min mijareke ku me hindikayî jî anîbe ser ziman wextê me heye dikarî kerem bikî tiştekî li ser bi zêde bikî kerem ke gotinekî te em gotinê te dawî gudarî bikin. Belê ev girêdayî êzdatiyê bû mamostê hêja me ji demek zû de piştî ev derketina miletê me û goçber bîyê û te dî guhartinek li dinyayê çêdibe em wek dînekî ne, dînekî serbixwe ne êzdiyatî em ne girêdayî ti kesan e belkî carna nifîskara û lêgeroka û dîrokvana hemiya gotiye, carna em girêdane Yêzîdê bin Miawiya, carê em girêdane Yêzîdê bin Enîsê, carna em girêdane Yêzîd li Xewarêc û navê Êzdîtiyê pir e. Ev nave, wek dibêje ev navane hene di dîrokê de hatine nîvsandine lê em Êzdî dînek in, dînekî serbixwe ne, dînekî kevn in. Ew kesê ge dixwaze li ser Êzdîtiyê binivîsîne çi ji Êzdiya be. Û çi ji dervayî êzdiya be, wexta ge hed û sedê êzdiyan nas neke, felsefa dînê êzdî nas neke, ez bawer dikim wexta binîvsîne wê nikanibe heqîqeta dînê êzdî binîvsîne û kanibe rastî û reseniya êzdatiyê bide nasîn wek cenabê te ev karê pîroz dike. Ji ber wê nê, Tu kerem dikê, ez dibêjim ji hemû kesê me re nexasme ev kesê me yî zanyar, xwedî qelem, em bi wan ser bilind in, karekî baş dikin, rêberiya êzdatiya xwe dikin, girêdayî êzdatiya xwe ne, em jî bi wan hemiya ser bilind in, em wan spas dikin. Lê min hêvî dikir carna di derna de şaşbûn dikevinê, Wexta ge bizîvrîna li êzdîtiya xwe û felsefa êzdîtiyê binasîna û li gor felsefa êzdîtiyê binîvsandana û bi xelkê bidana nasîn. Çinku em vegerine dînê din kitabê wan hene û kitabê wan parêz in, te dî dewlet mileta parêz dike. Em miletekî bindest in mamostê hêja. Îcar ti carî Erê û ji ne jîro dih de, ji hezarê sala de ev dîne hatiye armanckirin û xwestine ke ev dîn û ziman bête tineykirin, vî miletê bête tineykirin, dîrokek kûr û dirêj li pê ve girêdayî ye, esaletek pê ve girêdayî ye. Hemû xelk dizane. Ji ber wê nê ev kesane jî dixwazin gelek şaşbûna wîn binivîsînin û bêjin wela wawin, wawin, wawin. Na, em ne wî rengî ne. Êzdî dînekî herî kevn e. Rehmê Xwedê li miriyê te bin. Pismamê bavê min lê gerok û û ê ê arkeolojî Lofrê nebû, camêrî li gel şandeka şandeka ew dê behseka eserî bi erebî dibêjin şandeka lêgerokê almanî çûne derdora bajarê Reqê li salê 1990 ev tabloyê ke tu pê min re dibînê ev tabloya camêr çêkir eva felsefe û û rojnama dînê êzdî tevayî ye ev ne. Yanê îcar camêr ev ya salê 1990 de çêkir lê ew şanda ge tevê diçiyê wana asar somerî vekirin û ew asarê ge vekirinê tê de qermîtek derket fexarek derket ser yazmîş kirine êzdî hegeşte ve tê xuyan a ev e Eva ava spî, ev hersê herfê spî êz dî tê de hatiye nivîsandin. Îcar wexta ge em bêjin kesna ji welatê Ereba wek Yezîd bin Muawiya, wek Yezîd li Xewarêc, wek Yezîd bin Enîsê hatine va camêra navê êzdî li xwe danîne, ê gelo navekî pîroz bû her hew nave hebû û ji kevin de xelkê navê pîroz li xwe datanîn û tişt nehatiye gewrîn mamiste. Îro vegere filetiyê. Û îro vegere silmanetiyê, û îro vegere êzdîtiyê, û vegere cihûtiyê kes giştin navê xas û bavçak a li zarokê xwe dikin. Belkî ku zarokê wan jî xas û bavçak derkevin wek wana ew kesê rêberî kirinê xas û bavçakê ke rêberiya dînê xwe dikirinê. Ew camêra wer dikin. Heya îro ev rê û ev adet bi rê ve ye nava miletê cîhanê bi tevayî a ge em dinasin. Îcar wexta wa kesa jî di wê demê de baweriyeka wan hebû ji kevnatiya êzdîtiyê û navê êzdî li xwe danîne, ê çê nabe em werin miletekî tuneyî bikin, dînekî tuneyî bikin, felsefakê tuneyî bikin, em girêdayî çend şexsa bikin û em wî tunî çûçik bikin û em bavêjin aliyekî piştguh bikin. Ev ya çê nabe. Ji ber wê nê ez dibêjim nexwasme ji. Em bên museqefîn zanyarê me re xwedî qelem em bi wan ser bilind in û çavê wan hemiya radnûsin wexta de vegerine êzdîtiya xwe xweşik bixwin û tê de bibînin. Di êzdîtiya xwe de kûraniya felsefa êzdîtiyê pê bawer bin û piştrast bin wexta binîvsînin zanibin ew kî ne xwediyê dîn û ziman û kultûr û welatekî kevnar in ne ji îro duh de ji hezarê sala de. Belê. Dest xweş, xilmet qebûl, seheteta xweş bû van şîreta û van nesîheta ê camêran e û ê rewşenbîran e û ê zanan e. Em jî ez jî tevî birayê xwe dibim û me ji xwe gotiye û em dîsa dubare dikin. Em hêvî dikin şêx, pîr, qewal, micêwir, alim, mirîd, zane û ronakbûrê êzdiya wekî te kerem kirî ji ilmê xwe fêr bibin, ji felsefa xwe fêr bibin, ji wêja xwe fêr bibin, ji dîroka me ya ku nehatiye nivîsandin fêr bibin, zargotinê fêr bibin. Ev zargotine ku ez bi sala ve eva serê 45 sala ez ketime navê çi Xwedê kiribe qismet min ba camê re dabe hevûdinê Xwedê xêra camê rê ku gotinê xwe dane min ya te ve xêra wan qebûl bike ê çûne rahmetê rama xwe li wan bike em dîroka xwe bi xwe binisînin me tu dostek û nasek nemaye ku dîroka me ji me re serrast bike û van vê ola me ya qedîm civaka me ya qedîm netewa me ya qedîm bi me bide naskirin. Em xwe di wî barî de xwe pêş bixînin li gel camêrê weke we elimdar zane şêx û pîrê xwe rûnên û ji wanêka dîroka xwe hatiye belakirin tomar bikin û em li hêviya piçûkê xwe bin ku piçûkê me jî ji me fêr bibin zimanê xwe hîn bibin kevneşopê xwe hîn bibin çanda xwe hîn bibin ne ku zimanekî xerîba em piçûkê xwe bine famkirin em çandeyeke xerîba bine famkirin em herin nasnameyeke nû li nasnama êzdiyatiyê zêde bikin nasnama êzdiyatiyê nasnama xizna na xizna mirovatiyê ye ya dergûşa mirovatiyê ye û ev di rê û rismê me tev de xwanê ne bes divê ji biçûkê me re bê ser hev tomarkirin û bê nivisandin û bê bawerkirin ku em jî xwediyê çande û ol û vê reseniyê ne em vê qedimiyê vê qedem in û em spasiya birê xwe dikim ku tu ew gotin ayne bîra min jî ez jî lêborînê dixwazim ku min hinek çend gotine dîsa bi destûra te me dan hinek rewşenbîr û zane û ew kesê me ku dibêjin em mecbûr in bi ya kesî bikin. Em ne mecbûr in bi ya ereba bikin, bi ya tirka bikin, bi ya fariza bikin. Em ne mecbûr in ya misilmanê ku dijminê me ne. Heger kurd bi navê wan dijmin be ew jî kurd dijmin in. Heger kî be ku dijminatiya mirovatiyê bike ew dijminê Xwedê ye û kî dijminê Xwedê be li gorî zanîna xwe ez jî dibêjim birê min destûrê te be ez dibêjim kî ji bo ne ne ji bo Xwedê be ew ne ji bo me ye jî yanî em ne tenê ji bo xwe Xwedê diparêzin em êzdî dibêjin kî ji bo Xwedê be Xwedê jî ji bo wî ye ji bo navê nakê em hêvî ji zane û elimdarê xwe û qewilbêj û wekî gotî helbestvan û nivîskarê xwe dikin ku ew zêde zêde wêja me bikar bînin. Zimanê me yê kurmancî berî ya her kesî ye, em zimanê xwe yê kurmancî berdidin, em diçin îro helbesta û çîroka û romana bi risma bi rê û rismên xelqê em tîne ziman. Van serhatiyê me yê ku vêga camêrê weke we dibêjin dikarin bi hezara romana jê derxînin yanî. Ca ez lêborînê dixwazim min dirêj ke ez barim selavekê selavê me dawî jî tên em ê wênakê jî bixwînin birê min dûre gotinê ya te be te çi bêjî kerem ke bîne bîra xwe ez di vê dekê silava xunav xunav a xweziwê silav û rêz ji we re gelek spas ji bo we bernama îşev mamoste Tolan xwestekeke min ku hûn Hîn gelek babeta bi Şêx Reşîd re biweşînin, ji ber Şêx Reşîd gelek zane ye û bi ilmê xwe zengîn e. Spas. Spas ji bo pêşniyarî û bersiv û pirsê we jî. Siba saet xweş. Ser çavê me pêşniyariya we tiştê ku ji me bê û destê me bigihîje Şêx Reşîd em jî di xilmeta wî de ne. Ew ser sera û ser çavan. Her wisa birayê me Berkat Birîmo dibêje xilmet qebûl be. Xilmeta we jî Silav û rêz. Xêr hatine belê. Em bawerin şêxê min êdî emer hêdî hêdî hatine dawiya bernama xwe gotinên zêde gelek zêde ew nabe em dîsa dibînin Şayar Bakir ez çawa dikarim tevlî we bibim tu bi gotinê xwe dikarî tevî me bibî û bernamê me bixwînin bernamê me guhdarî bikin nivîsê me guhdarî bikin û di wir de derfeta ku hûn ê xwe çawa bigihîne me li wê dekê de diyar e. Ev bername bi taybetî ne. Em hêviya nivîsandinê ji we dikin ku hûn dikarin bi nivîsandin xwe bigihîne me û gotinê xwe jî bi dengê xwe jî hûn dikarin ji me re li ser prîvat ser ya şexsî hûn dikarin ji me re ser sera û ser çava rexne û pêşniyarê xwe ji me re bişînin. Malperê me vekirîne û em hêvî dikin ku hûn wê rê biceribînin. Ez dibêjim spas şêxê min quwet xweş em hêvî dikin ku me bi vê bi van nêrînê xwe û bi van piştgiriyê ku te dane xwanê kirin û em me hinek ji mijara xwe jî safî kirbe û em spasiya ez bi xwe jî dîsa spasiya berpirsyarên çapel medyayê dikim ku ev derfete dane me em dikarin vê nêrîna xwe di van ekrana de azad bîne ser ziman û eger gotina te ya dawî jî hebe keremke birê min gotina xwe ya dawî bêje û em ê êdî bernameyê bigirin. Belê gotina min a dawî ez ê bêjim tiştek hebû belkî min ji bîra kir min xwest ez parve kim bi cenabê te re û li ser ekrana Çarpel Media ev ya tiştekî min tê de min ew dîbû yanê min gelekî muhim dîbû wexta ge Mîr Hazim Birêz hatê Kulon Min ji camê re xwest, ji komîta rêvebir min xwest, min got peyveka min heye ez dikim bikim, wê peyvê bêjim û bila cenabê mîr jî hazir be, çimkî mîrê Êzdiya ye û reîsê meclis ruhanî ye û em bikin nekin jî tu zanî bavê şêx û coqeta wînî û mîr ve ew mumeslê Êzdiyan e yanê ew camê re lalişê ne ew mumeslê Êzdiyan e yanê wek dibêje Qewlê me kerem kiriye û gotiye seriyê vê sermiyan jê çêdibe derdî vê derman îcar ew sermiyan in yanê hege kes in razî ya ne razî ne ew camêra anha sermiyan in. Lê lê carekî din min got ez bizîvirme li peyva xwe min dixwast wê çaxê ez bêjim ew kesê hazir êzdî li derê hebûn gelek kesê zana û jîr û jêhatî şêxa û ji pîra û ji qewala û ji kesê hemû kes rêzdar in, hirmet û rêzê me ji giştiya re, min dixwast ez dengê pêgî dengê xwe bigîme wana gelo îro wexta em bên em êzdî oleka serbixwe ne, ev ola serbixwe dibê li ba me jê re dibêjin her olekê heye, a ola cihûya wî rengî heye, a fila heye di welatê me Sûriyê û a silmana heye û a heta durziya heye, ev jê re dibêjin bi erebî qanûn ehwalê şexsiyê. Ev qanûn ehwalê şexsî ye, belkî min ji bîra kiribe bi almanî çi dibêjin, qisûrê biborîne û temaşevana ez lêborînê ji wan dikim. Ev qanûn ehwalê şexsî ye, a ge însan wexta ge dizewice dere dere girêbesta xwe zewacê li pêşiya qazî çêdike û dere son dixe, gereke bi dînê bi navê dînê êzdî be, kesnî êzdî be, gereke zanyarê me xisûsî avûkatê me. Avûkatê me Xeşt Anwalt ê me gereke ev camêrane wek komîteka xwe çê bikin, ev komîte rûne û kanibe qanûnekê çêke, ew qanûna a ehwal şexsiyê di mesela zewacê de, di mesela berdanê de, di mesela êxtîma de, di mesela mîras de, wirêsa de, di mesela wek dibê her tiştekî de gereke ev qanûnek bêye danîndin Tevîge qanûna medenî heye, alem îro li ser distûr û qanûna dimeşe, lê me gotiye em dînekî serbixwe ne, gerek e ev qanûne hebe û gerek e êzdî li ser vê qanûnê zewaca xwe bikin û îtîrafa destûrê ye çi iraqî û çi sûrî û çi tirkî derege êzdî tê de hazir gerek e îtîrafa destûr yanê destûr erê bike destûrê va welata û ev qanûna êzdî hebe û êzdîtî li ser zewac û berdan û navê xwe çi ye milk û emlakê xwe li hev payî vedikin li gor wê qanûnê û ez bawer im wexta ge evûkatê me li hev rûnin û komîteka xwe çêkin ji ê teva zana û kesê ge kûr di qanûnê de çûnê wê kanibin bi alîkariya Meclîsê Ruhanî û ya bi alîkariya şêx û pîr û feqîrê me kesê zana di warê dînî de wê kanibin vênê bi rê ve bibin. Ez karim vê bêjim ya dawiyê jî ez karim bêjim hege ez dewa lêborînê dikim camêrêgê kesê komêntarê xwe nivîsandinê hege pirsek kiribin me nikanîbû pirsa wana me bersêv bidaya dîsa em karin carekî din em karin derfeteka vî rengî were çêkirin û em karin li gel ca li gel kesê xwe biaxivin û hege em karin min kome hev dikin çi pirsê wan hene tiştêke dilê wan bixwaze em bigîne wana êzdîtiya rast û resen her û her îmana me pê ye û em ê her xizmetî êzdî û êzdatiyê de bin û Xwedê wek vê qewetê bide vî miletî û Xwedê Tawisî Melek meş qeda û bela û fêş û bêtara bisitrîne û ez dibêjim temaşvanê hêja û win û hemû kesê guhdar her bimîn di xêr û xweşiyê de. Lê hema min yek ez ê yeka din bêjim hate bîra min ji kerema te, te dî te li ser êzdîtiyê deng kir û te got mesela dijmanetiya xelkê ji me re bila her kesek zanibe êzdîtiya me rêzgirtinê li hemû dîna digire, li hemû mezheba digire, li hemû kesê Xwedê diparêzin li hemû kesa digire. Çimkî qewl sebeqeş qewl kerem dike û dibêje, dibêje Padşê min Rebbê Semed e, Padşê min Rebbê Semed e, Rebbê Îsa û Mûsa û Mihemed e. Yanê wexta gev vana tîne ziman, wexta Îsa, Mûsa û Mihemed tîne ziman, ev weta wênê êzdîtî, hirmet û rêzeka mezin il va dîna digre, il va mileta digre, ez jî hêvî dikim dengê me pêgê wana, em jî dînek in, em jî miletek in, rê û rismê me, dînê me dînekî serbixwe ye, ew jî rêz û hirmetê li me bigirin wek em li wan digirin. Spas. Spas xweş, xizmet qebûl, rama Xwedê li miriyê te be û li miriyê temaşevana be û spas ji bo temaşevan û guhdarê me û em jî dibêjin heta bernameyeke din careke din di danasîna êzidiyatiyê de em hev û dinê ca dinê guhdarî temaşe bikin bimînin di nav xêr û xweşiyê de.